Li Midyata Mêrdînê di çarçoveya bernameya qabiliyetên hunerî ya Wezareta Perwerdeyê de ji bo xwendekarên dibistana seretayî çalakiyek hat lidarxistin. Nêzê sed xwendekarên pola diduyan yên dibistana seretayî ya Fahrettin Önen ji heriyê kûzik û dîzikan çêdikin. Wezareta Perwerdeya Neteweyî ji bo xwendekarên dibistana seretayî bernameya qabiliyetên hunerê da destpêkirin. Di çarçoveya bernameyê de li Midyata Mêrdînê jî xebatek hat kirin. Di çarçoveya xebatê de li dibistana seretayî ya Fahrettin Önen atolyeyek hat vekirin. Ma xwest ku zarok piçkî bi heriyê bilîzin. Te dît demê berê gelekî bi heriyê bi kar tanîn firax çêdikirin. Ema zarokê vî zemanî gelek ji wa ji malê dernakevin. Hinek ji wa cara yekemîn destê xwe dine heriyê. Me xwest tiştekî xwe bi xwe çêbikin û ji xwe re bihlênin. Nêzî sed xwendekarên pola duduyan cara ewil li ber destê hosteyan ji heriyê kûzik û dîzik çêkirin. Bakalım sen daraltmaya çalış. Aa hiç acele etme yavaş yavaş. Yavaş. Ha aferin işte. Mekteba me şerbik çêkirin çiqa gelekî xweş bû. Em îro çemdek çêkir. Gelekî xweşik bû em destê xwe da xerê û car kir. Me şerbik çêkir gelek xweşik bû. Em öğretmena xwe re teşekkür dikin. Îro em mektebê şerbika çêkirin û zaf xweş bû destê me bûne herî. Xwendekarên piçûk bi çalakiyê him şikil dan heriyê him jî bi hev re demeke xweş derbas kirin. Müdüriya Perwerdeyê ya Gel a Mûşê ji bo çanda herêmî nê jibîrkirin qursa çarûxan vekir. 80.